Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser biryarên ku Rêveberiya Xweser ya PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê derxistî û bandora wê li ser koçberiya xelkê wê. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Akif Hesen, siyasetmedar bi me re ye. Mamosta tu bi xêr hatin. Spas, nav xêrê de mînî. Di destpêkê de mamosta ez dixwazim li ser biryara herî nuh li Rojavayê Kurdistanê derxistîn ew jî ev rêbazê nuh yê ku li ser dibistanan hatî ferzkirin. Tu van van rêbazan çawa dixwîne û çi bandora wê li ser nifşê nuh yê xwendevanan heye? Ez bi xwe pê re me ku sîstema me yanî ya perwerdê sîstema kurdî be. Ez bawer dikim hemû kurd jî pê re ne ku sîstema wan bi kurdî be. Kesekî ku li hember vêna derkeve tune ye. Lê mirov li hember çi derdikeve? Yan jî mirov ewil destpêkê eşkere bike, zelal bike ku sîstema perwerdê bi xwe sîstemekî pir komplîke ye, pir mueqed e. Yanî ne karê ku mirov hema biryarekê bide û bike. Ev bi biryara çênabin e. Biryarekî mirov îro bide, mirov piştî çend roj dîtir sîstemekî bêxe hereketê de pêk bîne. Ez bi xwe ne pîsporê sîstemên perwerdê me, çawa çêdibin e. Lê ez dizanime ku demekî me dixwest em wisa dersên ser mafê mirova bêxine di sîstema perwerda destpêkê yê mektebê yekemîn yê îbtîdaî dibêjine de. Bi mehan bi mehan em mijûl dibûn ka çawa mirov dikare vê bike perçek ji vê sîstem vê sîstemê gelek zor e. Dersekê tu amade dikî ji bo psîkolojiya zarokan, nefsiya zarokan dersekê bi mehan dixwe. Însanên psîkolog tê de cihê xwe digirin ji bo dersekê tu didî zarokekê bicanê bi dersan û safa zarokên mekteba yekê, mekteba navîn, mekteba dawiyê yê unîversîtê evana gelek gelek sîstemekî zor e. Îca tu werî tu bêjî ez ê biryarekê bidim ez ji xwe re sibê sîstema kurdî çêdikim û tu dixwazî hinekî hestên kurdan wisa biherikînî yanî ev binêre em tiştekê kurdî dikine. Ji berî em wê bikine ka em hinek meselên me yên kurdan yê dîtirên mezin mezin hene meselên me yên siyasî hene gerek werine çareserkirin. Berî mirov destê xwe bavêje van mesele yan ji van mesele yanî mirov bingeha wê binesaziya wê ne ava dike hûdî hûdî. Piştî mirov binesaziya ava kir mirov dikare sîstema xwe bêxe hereketê de bi hezaran mamoste lazim in ka mamosteyê me ji ku dê bi hezaran hene. Îmkana xwe tune ne. Ka dersên ku em bidin Însan bi rastî pê werine perwerdekirin, bi rastî. Mamoste li Kurdistana Sûriyê mamostayên wan tenê xolekî perwerdê sê heyva dibînin û dibin mamosta. Ev tişt ne bes e? Na na mişkilekî mezin e, mişkilekî mezin e. Meselen carekê Ronahî TV de me dît yek weke profesor dihate naskirin li zangoya Efrînê de. Behsa felsefa zangoyê dike. Dibêje li ser bingeha felsefa Rêber Apo tê rûniştandin. Felsefa Rêber Apo ne uma demokratîk û ekolojiya demokratîk tenê ye, hem biyolojîk e û hem ciyolojîk e jî. Yanî bi xwe tu ji dinyayê re bêjî hinekî mirov pê dikene ku mirov guhdarî tiştê wisa bike. Ev niha qedera miletê me nebûye pêkenokek mirov ji xwe re tecrûban ser çêke. Şermekî mezin e ku mirov bikeve nava meselê henê de û biyolojîk û ekolojîk û tiştê wisa bike unîversîtan de. Ez ne pêre me ku mirov sîstemeke perwerdê bike sîstemeke propagandayê. Yanî ez ne pêre me mirov welatê xwe piştî sedsala 21an de mirov bike bakurê Koreya. Mirov bi felsefên xeyalî be û bi tiştê wisa ve girê bide. Sîstemeke modern, medenî, hinek sebir bi wan re hebe. Bi kesên ku niha li wir desthilatdar in, hinek sebir bi wan re hebe û bizanibine têkiliyê xwe bi dinyayê re jî baş çêkin, hevparîkî hevkarîkî siyasî jî çêkine. Yanî yekîtîkî netewî hebe ev mesele hemû têne helkirin di dawiyê de. Û dawiya wê dawiya wê em mecbûr in sîstemeke kurdî ji xwe re deynin, sîstemeke nû ji xwe re deynin yê perwerdê bi zimanê kurdî em wisa bêjine wê baştir be. Lê belê ev hazirîn gelek gelek berfireh jê re lazim in. Gerek tiştên amator nekin û wisa yanî mucazefê nekin û xwe navêjin nav deran de wênekî tevlî hev bibe xirab bibe. Me dîte civînek li Qamişlo çêbûbû Mela Bextiyar tê de bû digot me jî gelek zorî kişandine heta me sîstema xwe kiriye sîstemeke kurdî nexêr ke ku wisa çênebûye yanî li vê derê li vê derê demê Sedam Husên de jî sîstem bi zango hebûn bi kurdî hebûn. Yanî ewana ji nîşkan ve hema wisa çênebûn we zorî nekişande yanî bi salan bi dehsalan Heta hûn gihane vê noqta hene. Yê me jî bi dehsalan wê dirêj bike heta em bigihêne. Armanca ku em niha dênî pişa çavê xwe yan jî di xeyala me me de ye ku em sîstema xwe bikin sîstemeke kurdî. Îca sîstema bi zimanê erebî heta ku mirov sîstema xwe amade neke sîstema kevn bila bimeşe ji xwe ew jî seqet dimeşe yanî ew bi xwe jî nameşe. Ji bo vê yekê yanî miletê me bazdana miletê me jî hinekî vir ve girêdayî ye. Belê mamosta xistina siyaseta partiyekî di nav rêbazên xwendinê de çi bandora wê li ser xelkî heye? Yanî tu çawa dibînî? Ez dibêjim yanî Tiştekî wisa ji xwe qet nabe. Min ji bo wê min got min gotina başûrê bakurê Koreya anî yanî Koreya bakur anî. Em berê dersên terbiyê hebûn cem me û me li ser Hizbil Be'es û Hizbil Be'es em radibûn me digot Hizbil Be'es û em dirûniştin ji me re digotin Hizbil Be'es. Ev qat tevlîheviyên di Rojhilata Navîn de çêbûyîn ez bawer dikim PYD fêm nekiriye heta niha ku ev qat tevlîhevî çêbûne ji bo çi? Tu navê we nakî şoreş, tu navê we nakî serhildan ne mesele ye. Lê ema tu bêje tevlîhevî. Ev xwe xirecira çêdibe sedemekê xwe heye. Sedemê wî sîstemên kevn in. Hemû sîstem. Sîstemê kevn ne tenê desthilatdarên siyasî ne ne. Sîstema we ya xwendinê bigire, perwerdê bigire, heta sîstema we ya siyasî, sîstema we ya zîraetê bigire, heta sîstema we ya sînaetê. Hemû çirûk bûn. Hemû efnikî bûn. Lewma milet rabûye ser xwe. Ma milet ji xwe de nerabûye ser xwe camêr. Canê niha gerek PYD fêm bike ku ev pêvajo hemû hember sîstemên tektiyê bûn. Yê yanî kitîtiyê mirov bêje totalîter bûn. Nabe ku tu dîsanê piştî veqa ew ê milet were. Miletê me qebûl nake. Ne mumkin e miletê Kurd, miletê Kurd hatiye perwerdekirin, miletê Kurd siyasî bûye, tu ji jinê me fêm dikî siyasetê dizanine, pirs dikî siyasetê dizanin, zarokên me pirs dikî kêm zêde dizanine. Tu piştî vê qat tiştê û televîzyon derketine, Facebook derketine, nizam çi derketine, dinyayê tu şopînine. Yanî cîhana medenî xweş bi çavê xwe dibîne ya sivîl xweş bi çavê xwe dibînine. Ji bo wê yekê tu werî piştî vê qat tiştan. Sîstemê berê di dîsanê ferd bike îmkana xwe tune. Şert û mercên xwe qet tune ne. Belê mamosta armanca PYD'ê rêveberiya xweser ji van sîstema re çi ye? Ji vê sîstema xwendinê re ya niha re? Yanî niha belkî hinkî weke aleteke propagandayê bi kar tîne. Belê. Yanî dema îro de weke wesîlek ya propagandayê ji bo xwe bi kar tîne texmîna min de yanî. Yanî ne weke stratejiyekê deyne, stratejiyeke perwerdê datîne. Heger wisa be, texmîna min de wê bi awayekî dî nêzîk bûba. Lê weke ku tektîkin bin, tektîkin rojane ne, ji bo hinekî propaganda yanî bike yanî binere em bi kurdîtiyê ve pir girêdayî ne û em çanda kurdî ve pir girêdayî ne. Dixwazin wes wek tektîkeke propagandayê, aleteke propagandayê bi kar bînin. Ji min re wisa tê. Îca ez çi bêjim yanî tişkî însanekî pirs bikî tu bêjî yanî ser serokekî ka em ê çi yanî siba heta êvara ser serokekî yan jî ser rêberekî dibe ku camêr rêber yanî rêberekî hêja jî be dibe ku rola xwe jî di xebatên kurdan de û her tevgera kurdî de hebe lê belê nabe ku mirov wisa teng li meselan binêre. Em mecbûr hinekî ilmî nêzîkê mesela bin. Em ne demê wê ye ku em werine li ser şexsan bisekinin yan jî li ser partiyan bisekinine di sîstemên xwe yên perwerdê de. Heger tu bêjî partiya min yan jî sîstema ku di serê me de ye, sîstema herî pêş e li vê dinyayê ew tenê mezk li gorî te. Ew li gorî te dikarî wisa ji xwe re bifikirî. Kadroyên partiyekê dikarin ji xwe re wisa bifikirine. Bêjin zangoyê herî mezin em bi xwe ne. Mesela tê bîra min carê endamên PKK digotin ji wextê çûn propaganda ji xwendevanê unîversîtê were digotin digot hûn çi dikin digot em diçine unîversîtê. Yanî em diçine zangoyê em dixwînine, digotin dev ji zangoyê berdine werin zangoya herî mezin em bi xwe ne. Dibe ku kadroyê partiyekê wisa ji xwe re bifikire lê şaş difikire. Belê. Çareserî çi ye? Çareserî çi ye? Divê mirov yanî siyasetên şaş mirov daxtê bike ku yanî divê miletê me daxtê bike nehêle ku projeyên şaş li ser werine fardkirin. Divê mirov li hember derkeve. Yanî bi rengên medenî mirov li hember van tiştan derdikeve û ser nakevine jî lê wê zeraran jî bidine ku gava ser nekevine. Gava mirov wisa ecelê bike, ez dibêjim bingeha xwe de rast e ku mirov stratejîkî deyne hêdî hêdî sîstema xwe bike sîstemeke kurdî bi zimanê kurdî. Lê madem sîstemekî gelek zor e em nikarine di roj û şevekê de pêk bînin yan jî di demeke kurt de em pêk bînine û bi serê xwe jî weke partiyekî tenê jî mirov destê xwe bavêje mesela mirov nekare pêk bîne. Bila nê mirov sebir bike hêdî hêdî, gav bi gav hinek haziriyên xwe bike, amadekariyên xwe bike. Dest bi hev re, em hemû bi hev re yanî alîkarî bikin û ew kesên dikarin em rû bide wan pîsporan, wan kesên vî îşî baş dizanine. Bike destê wanan de komîsyonên baş çêke, bike destê wanan de bilanê ew hêdî hêdî amade bikine. Kengê me dîtin tiştê me pêş de çin amade dibin hêdî hêdî mirov dikare bêje nê vê xet rastiyê de. Lê niha netîceyê xwe pir xerab in. Belê mamosta Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ev rêbazên xwendinê red kir û li ser vê yekê jî xwenîşandanekê rabû çend semînar li bajarên cuda yê Rojavayê Kurdistanê girêr da. Di helwesta encumenê ser vê yekê tişta we dibînî? Ez bim jî ez ê protesto bikim. Ez ji te re dibêjim yanî tu zarokê min li Kurdistanê tune ne jî. Belê. Tu zarokê min li Rojavayê Kurdistanê tune ne lê ez ê dîsa li hember derkevime yanî ez sîstemekî wisa rast nabînime. Wextê mirov sîstemekî rast nebîne jî mirov li hember derdikeve, mirov derkeve kolana. Mirov dengê xwe bilind dike, mirov gel perwerde dike ku hinek projeyên şaş li ser hewe têne pêk anîn. Tiştê ku en ene kesê kirî heftiya borî bes bar dikime meşek min dîte meşekî wan e. Li bajarokê Girkêlekê. Li Girkêlekê derket. Nêzîkî 3000 kes derket xwenîşandanê. Yanî medenî ye. Medenî ye. Daxwazeke medenî ye û gerek li hember derkevin. Ne tenê li Girkêlekê tenê jî yanî Dêrikê li Qamişlo li Kobanê li derê din jî li hember derkevin berî wê derkevine. Çima çimkî dibe yanî ji xwe em perîşan bûne em feqîr yanî miletê me perîşan û feqîr bûye. Tim pêşeroj li pêşiya wî nayê dîtin, ti îstîqrar nayê dîtin. Zarokê xwe direvînine yê vir vedirevîne yê wir vedirevîne. Ji bo çi yanî ev koçberiya berfireh yanî sedemekî xwe yê esasî jî ew e ku. Mamosta em ê bên ser koçberiyê. Em bên erê. Em ê bên ser koçberiyê bes rejîma Sûriyê jî ev Ev rêbazên PYD'ê red kir. Li ser vê yekê jî çend dibistan, çendîn dibistan li bajarê Qamişlo, Hesekê, Tako Dêrikê û Girkêlekê û Çelexe jî girtin. Tu vê yekê çawa dixwînî? Ya hîn rejîmê destê xwe tam ji me neşûştiye, yanî ji herêma me neşûştine. Yanî hîn di serê we de heye ku carekê dîtir sîstema berê ew bêcanê bimeşînine. Di serê rejîma Sûriyê de tim û daîm plana A hebû, plana B heye. Plana A gava ser bikeve li hemberî hêzên opozisyonê û dîsanê hukmê xwe weke berê dewam bike. Yê esas wê digire. Lê heger nekarî wî demî kesên dostê wê hebine, tevgerên ku dostê wê bin, nêzîkê wê bine bihêle ku ew wan deveran bikin destê xwe, deverên weke mentiqa me Herêma Kurdan yanî pitir hereketên weke PYD wan nêzîkê rejîmê ne. Dest wan ve berde. Ew plana bê bû yanî ya rejîmê. Lê ez bawer dikim madem hîn qebûl nake ku ji xwe rejîmê tu siyasetê xwe li hember me kurdan neguhertine yanî weke xwe maye. Niha were jî weke berê dîsanê dewam bike belkî bi hinek guhertinên piçûk piçûk yanî zimanê me şil bike. Lê ema di esasê xwe de tu guhertinên mezin dîsa li herêma me çênake. Lê em dev ji wê berdin zaten ji xwe ji xwe em dibêjin Nema sîste rejîma Be'es dikare weke berê seda sed vegere ne mumkin e. Ew şert nemane. Belê mamosta em ê her navbirekê min carek dî li te vegerin. Lê temaşevan hêja navbirek û em carek dî li we vegerin. Belê temaşevanê hêja em car dîl mêvanê xwe mamosta Akif Hesen siyasetmedar vedigerim mamosta car dî tu bi xêr hatî. Biryara leşkeriyên neçarî hên li Kurdistana Sûriyê berdewam e. Beriya çend rojan li bajarê Hesekê 150 kes hatin xort hatin girtin. Her wiha duh li bajarokê Çilexe, li bajarê Amûdê jî ciwan hatin girtin. Di berdewamiya vê biryarê tu çawa dibînî? Gelek munaqeşe ser vê hatin kirin. Ez dikarim bêjim mî bi zimanê me ve hat. Hema mî bi zimanê gelê Kurd ve hat. Ji bo leşkeriya neçar. Leşkeriyeke netewî ba kesekê tiştek nedigot. Nayê manê ku kesên ku dibin leşker karên wacibên wetenî netewî nakin. Nexêr. Yanî nayê navê çi ye em bêjin endamên YPG'ê karên netewî dikin, şerê li hember dijmin dikin seda seda. Tu îtîraza me li ser vêna tune ne û bikeve ser milê me min jî û te jî ez bawer dikim em ê bikine. Lê uslûbê dîsa mesele uslûb e yanî partiyek tenê bêje ez ê artêşeke netewî çêkim û partî jî pir partîtîke teng jî bike îmkana xwe tune ye. Îmkana xwe tune ye. Dîsa dawî bêjin tu bêjî ema xiristiyan me re hene, mesîhî me re hene û tu bêjî. Belê dibêjin. Erê wisa bêjin. Ez zanim me nedibêjim te hingî munaqeşe hatine kirin bêjin ew dî mirov jî aciz dibe yanî. Ev hene û ev hene ev çîroke yanî her roj me re têne gotin. Kekê min ez naxwazim zaroka min here leşkeriyekê yan jî artêşekê tu bibî li ser maseyekê deynî sîlahekê yan jî tiştekî deynî ser maseyê tu sondê ji bo serok û ji bo nizam çi tu wisa bixwînî naxwazim. Belê mamosta biraderekî me digot ez ji Dêrikê heta Qamişlo ez çûm 11 rêgir an ku seyterê PYD'ê di rê de bûn yê asayîşê her 11 seytere ereb li ser bûn. PYD dibêje ereb Çima tê tevlî me dibe, çima Kurd nayên leşkeriya xwe nakin? Tu vê tiştê çawa dibînî? Ya yanî em bi gerek bizanin bine Kurd siyasiye ne li hev in. Belê. Siyasiyen em ne li hev in. Wextê mirov siyasiyen ne li hev be, eskeriyan jî mirov nikare li hev be, mirov nikare aborî jî warê aborî de jî li hev be. Mesela hemû divê em siyasî mesela hinekî rast serrast bikin yanî. Divê em bizanibin ji xwe re nava xwe de tişteke hevbeş çêkin yanî. Em dikir û nakin em nika wê de li hev do bikine. Yanî partiyên me û yanî partiyên me yên Kurdistana Sûrî, Rojavayên Kurdistanê nikarin li hev bikine. Sedem çi ye? Tu kê dibînî berpirs? Sedem Kurd kurmancî ye yanî. Sedem dezgeke desthilatdar e, dibêje ez ji desthilatdariya xwe bernadim destê kesekî dîtir be. Yanî sîstema berê ye dîsan. Belê. Ji sîstema behs Dibe ku dibe ku dibe ku ez yanî mirov vê bêje Partiyên me yê dîtir lewaz bin, partiyên me yê dîtir hinekî kêmasî û eyb û qusûrên xwe û tiştê xwe hebin. Ewana munaqeşe em dikarin munaqeşe wan munaqeşa jî bikin. Yanî wan partiyan jî gelek mirov dikare xweş rexn bike, rexne bike. Yanî bi wacibê xwe yê wetanî radibine mirov dikare bêje na. Bi çi weke tê xwestin siyasetê dikin nexêr. Weke tê xwestin fedekariyan dikin nexêr. Mirov dikare gelek rexnê giran li wan jî bike. Lê nayê wê mana wê ne ku ew partî zeîf bine û min jî bi firsetekê, bi îmkanna, bi derna re min hêzeke desthilatdariya kirê di destê xwe de ez nema dev jî berdim ez li hember hemû jî bi kar bînim. Ew jî nayê wê manê ti caran. Û desthilatdarî destê te tenê de be. Ez ê bo desthilatdariya te ez ê li hember derkevim me. Desthilatdarî destê Be'es de bû di rewşê herî zor de gelê me serê xwe nivz nedikir. Dîsan însanê me dihatin girtin. Tê bîra min mesela bilanê rehet mirov bije Partiya Yekîtî gelek gelek însanê wan diketin zindana û derdiketin yanî bûbûn weke baş bo nîzamê yanî. Dihatin êşandin, gelek însanê me hatine êşandin, gelek însanê me hatine girtin, gelek însanê me hatine kuştin li hember rejîma Be'es derketine. Rejîmên tektiyê yanî yê totalîter yê şimûlî derketine. Nîzamekî wisa ye ma qebûl nake, dibêje yan tê weke min bikî û yan jî tu tune yî. Yan tu tê weke min bî yan tu dijminê min î. Sîstemekî wisa dimeşîne. Ez vê dema dawî de dibînim hinekî di PYD de wisa ne nermbûn em bêjin. Lê ji berê rehettir bûye. Ji ber çi? Yanî wekî rehettir dibe, dexta miletê ye, wekî tir miletê me hemû baz de. Yanî dibîne ku bi rastî xira dibin îş. Yanî ez bawer dikim belkî pê dihezin ku îş wisa nameşe bi xira dibe. Belkî jî ne bi destê xwe bin ha. Dibe ku na belkî ne bi destê xwe ne. Ez wisa mirov pê dihese yanî ecaba bi destê xwe bin û mirov va tiştan bike ne mumkin e. Yanî dibe ku rejîma Sûrî nahêle gelek tişt pêş bikevin. Yanî rejîma Sûrî tiliya xwe di meseleyê me de pir in yanî. Dibe ku Îran nahêle gelek mesele pêş bikevin. Belê mamosta ew dibêjin leşkeriyê neçarî ji ber ku ji bo erkê parastinê ye. Li aliyê dîn pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê hene, pêşmerge ne, amade ne vegerin welatê xwe biparêzin. Ji ber çi wan jî qebûl nakin. Ez dibêjim ew jî bûye çîroka Elfe Leyle we Leyle yanî. Belê. PKK PYD qebûl nake. Na qebûl nake. Sebeb? Em yanî mirov wisa ji xwe re rehet bêje, mirov pir neeqidîne, qebûl nake. Di wisa PKK ji xwe re PYD ji xwe re dibêje hemû leşkerê min bin, yanî çima hemû ne leşkerê min bin? Leşker yanî tu dibêjî PYD ye? Erê erê bila hemû destê min de bin, çima ez yekî di dirkim şirîkê xwe? Heta jê tê ku kesekî dî neke şirîkê xwe, çimkî sîstema PYD ji sîstema PKK hatiye, sîstema PKK qebûl nake kesekî dî pê re şirîk be. Belê. Mamosta PYD dibêje ev leşker çi YPG çi asayîş e, bêje ne yê min e, ne wek yê ne yê partiya min e, yê rêveberiya xweser e. Erê erê ew ew çîrokekî gelek. Çi dibêje? Ya tu dikarî wan jî her roj bêjî yanî min bi berê got min got dikare bêje sotoro nav me de nizanim kî nav me de ne me xwe seriyeke navê çi ye me rêveberiyeke xweser çêkiriye. Û ev yê bi wê ve girêdayî ne. Ev hemû yanî em ez bi xwe hûdî bi rastî bi xwe fedî dikim em wana munaqeşe bikim. Yanî ez xwe fedî dikim û munaqeşe bikim çimkî ez jî dizanim û tu jî dizanî û hûdî zarokê li ber şîr jî dizanine. Hemû tişt wa me girêdaye. Hemû tişt elêf heta z. Belê mamosta ev biryarên he dibe sedem ku xelk koçber bibe. Koçber ji Rojavayê Kurdistanê derkevin, biçin welatên Ewropayê, di avê de bixeniqin, derya de bên kuştin. Gelo ev biryar bê rawestandin û ev koçberî rawestin? Koçberî na ranaweste ji vê deqê û şûnde. Belê ji ber çi? Koçberî ji vê deqê û şûnde zû zû ranaweste. Çimkî koçberî tenê ne sedemê wê na leşkeriya neçar e. 10 sedemê dijî pê ve girêdaye ne. Yek sedemê esasî sedemên aborî ne. Sedema di duwê jî sedemên perwerdê ne. Yanî ez min gelek însan dîtin li Ewropa. Ji van kesên ku koçber bûne hatine, têkiliyên min jî ware baş in. Gelek ji wan sedema ku derdixine pêş heta nêya aborî ye jî. Zarokên wan hene neçin mektebê bê pêşeroj dimînin dibêjin. Em mecbûr in hemû fedekariya bidine pêş çavê xwe. Zarokên xwe pêşerojekê ji wan re çêkin. Çimkî dibêjin yê me xweş xwe pêşeroja me tune ye. Lê ji kêmayî ve bila pêşeroja zarokekê me çêbe. Hema guhan Ewropa belkî pêşerojek ji we re çêbe, belkî ji xwe re bixwînine. Evana serê însana de bav û dayikek tim û dayîm van yanî li zarokê xwe difikirine. Îca yek ji sedemên esasî ew e. Sedema du jî bi rastî heger tu bi rojan, bi mehan, bi salan dirêj dike ev îş, wê hîn jî gelek dirêj bike. Yanî tu feqîr bî. Karekê te tune be tu bikî, zarokê xwe nekarî têr bikî, tê li hemû rêyên vê dinyayê bidî berê xwe bi her derî ve bikî biçî. Yanî li pêşiya te ne behr tê, behrek ji agirê cehenemê were dîsa tê lê bidî. Behra ku li pêşiya Hezretê Mûsa derketî jî pêlên ji pêlê wên meztir jî werine tê lê bidî. Ji bo çi? Çimkî yanî zarokê xwe bidî xwendin yan tê herî tiştê xerab bikî ji bo tu bikaribî zarokê xwe têr bikî jiyaneke bi rûmet bimeşînî yan jî rûmeta te hinekê bikeve bin piyan de yanî. Mirov nikare yanî zikê însana birçî be û bi slogana û ez bawer dikim mirov fedekariyê dike bêguman. Divê mirov fedekarî bike. Ez bim tu bî yê dî bin gerek mirov fedekarî ber welatê xwe de bike. Ez te ne ez ti cara li hember wê dernakevim û ez dibêjim ez jî heta ji mirov tê mirov fedekariyê ji bo welatê xwe dike. Mirov welatê xwe bernade. Heta ji mirov tê. Ev kesên ku derdikevin. Erê mirov ji ware jî dibêje yanî heta ji mirov tê Mirov tê mirov welatê xwe ve girêdayî bimîne, mirov axa xwe ve girêdayî bimîne, mirov zoriya bikişîne jî mirov girêdayî bimîne. Lê willa ez nikarim ez ji insana mirov nika ji insana re bêje insanekî ku birçî bimîne yan jî insanekî ku dibîne zarokê wî na bê perwerde dimîne ne mirov wî digihe noqtakî mirov nikare tiştekî ji kesekî re bêje. Gelo partiyên siyasî li Kurdistana Sûriyê dikarin piçekî vê penaberiyê kêm bikin? Nexêr dikarine belkî Hinek hebine ji wan kesên ku halê wana baş jî bin ya jî îmkanê xwe yê madî hebin jî û zarokên wan jî tune bine ku li misteqbelê yan jî pêşeroja wana bifikirin belkî bikarinibine wana bi uslûbê bi axaftinê wana îqna bikin welatê xwe bernedin. Lê ew tiştek destê wan ve nayê ku rewşa binesaziya vî welatî ya aborî biguherine. Ji destê wan ve nayê ku sîstema perwerdê bidomînine. Ji destê wan nayê ku pêşerojekê ji bo zarokan çêkine. Destê wan ve jî nayê yanî mirov bixwaze nexwaze mesele ne bi destê partiyê me de jî ne û gelek tişt ji destên PYD'ê jî derketine yanî ji wê jî wir de tişt çûne. 5 sal in dewam dike yanî. Weke çi ji destê PYD'ê derketiye? Yanî mesela em bêjin Sîstema perwerdeyê sîstema perwerde sîstema perwerdê sedem ku xelk bêtir derkeve. Berê sîstema perwerdê li Sûrî tev herifiye. Belê. Yanî sîstemekî perwerdê PYD behsê neke jî dîsan hema ya berê jî herifiye. Ya berê jî herifiye kesekî di baweriya xwe bi wî sîstemê jî nayne ku sibî diz be zarokê wê ku di vê sîstema ku niha rejîmê berê de yin a bi wê de bixwîne jî dikarine bibin tiştek. Baweriya xelkê bi wî jî nemaye. Me demekî vê PYD derbas kiriye. Lê belê gava tu zorê bikî yanî tu zorê xelkê bikî biçin leşkeriyê bikin. Mesela bêjim me mesela ez nas dikim hinek hene bavê wana yanî li malê de alîkariya bavê xwe û dayika xwe wisa dikine heta ji xwe re parîk nan qezenc dikine. Lê newêrine ji gund herine bajêr çimkî bişine bajêr hatin girtin. Werine girtin dayik û bavê wî birçî mane mecbûr bûn ca xwe li çola bidine. Belê mamoste beriya çend rojan li. Zilamekî li Kobanê xwe li pêşiya avahiya rêveberiya xweser xwe şewitand. Ji ber ku keça wî ji bo leşkeriya neçarî hatibû girtin. Tu vê xweşewitandinê tu çawa dibînî no? Ez naxwazim ti car kesek xwe bişewitîne lê ema dawî ez bawer dikim miletê me bi hemû xwe bişewitîne li hember kêmasiyên şaş. Ez pir rêzê ji wî re digirim wî însanî re digirim yê ku ji bo heqê xwe ji bo mafê xwe protestoan bike. Pir rêzê ji wî re digirime û rêzê ji yê enekesê re jî digirime gava li derekî weke girkê legê derkevine bi hezara însan û xwezî em bi karî em 10 hezara, 15 hezara, 20 hezara, bi sed hezara derketibûna. Me bi karî em dextê li ser sîstemeke ku partiyek li ser gel tevê ferd dike. Em hemû bi hev re derketibûna bi rengekî medenî. Em li hember derketibana. Tu dibêjî xelk wê bêhtir li wê derkeve? Yanî ji vê vê deqê û şûnde eger xelk dernekeve bica xelkê jî heq kiriye ku çi bi serê wan were. Ez rast dibêjim. Yanî car carna jî em milet hinekî li hêzên li ser xwe re, hêzên şimûlî, hêzên çi bêjim dextê çêdikin yan jî ne şaşiyên mezin dikine carna em bi xwe çêdikine yanî em gel çêdikine. Mesela ez yek endamê PKK'ê kevin bûm, nava PKK'ê de ez bawer dikim gelek kêmasiyên PKK bi me bi xwe ve jî girêdayî ne. Gelek kêmasî heta birêz Ocalan bi xwe jî ketiye de hinkî bi me ve jî girêdane. Çimkî me jî gelek tiştên zêde, mubalexên zêde kirine, me propagandayên zêde kirine, me carna propagandayên ziwa kirine. Mirov hinekî piştre mirov hinekî bi emrê mirov mezin dibe, mirov pê dihese ku em demekê de pir germ bûn, pir ciwan bûn û û pir propagandayê ve hatibûn girêdan û me jî pir propagandayên ku wisa ziwan dikirin, tesîra xwe li însanan dikirin, rêyên şaş ne rêyên şaş em bêjin lê kêmasî dikirin û şaşî dikirin. Ji bo vê yekê yanî gelê me ji vê deqê û şûn de ranebe ser xwe li hember kêmasiyên çêdibine, tê mena wê na gelê me yê mayîn jî wê derkevine. Belê. Belê mamosta Akif Hesen siyasetmedar tu mêvanê bo gelek spas. Spas xweş. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro jî heta xelekek dî bimînin di xêr û xweşiyê de.